Gelê bisilmana îbadetê duyê ewe ye terawîhe. Ku însanê bisilman tibiya zor giringiyê pê bidetin. Çunkî Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem bêjin min qama ramadanen îmanen ve ihtisaba ğufira lehu ma teqeddeme min zenbihi. Her kesek manga Remezanê terawîha biket qame yanî rab bîtin biketin. Qame yanî mandî bîtin. Û bawerî bi pê hebîtin û çavrê padaşti biketin, ewe Xwedê tebareke ve teala dê lê xweş bîtin. Gelî bisilmana guhê xwe nedene çi kesekî, bêjît welahî terawîh bîd'e ne û çi esl û esas bû niye. Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem sê çar rojeyê kir, piştî hingî exîrê was lê ênay gotê welakînnî xuşîtu en tufterada aleykum. Û te ez tirsiyan ku Xwedê tebareke ve teala terawîha ser hingo ferz diket û wacib biket. Ber hindê min was lê îna. Û exîrê jî Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem got, Men qame me'el îmamî heta yensarife kutibe lehu qiyamu leyle. Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem got her kese ger îmame terawîha biket, xwe dirust e te bi xwe tinê jî bikey û her wextekê tu dikey bikey. Bes ewê gel îmam diketin, ewe Xwedê tebareke ve teala wê şevê dê xira şev niwêja bû nivîsî. Gelî bisilmana çi kesî ji me dê şêtin 5 saeta, 6 saeta li şevê şev niwêja ket û terawîha ket me pê çê nabît. Zada hewl bideyin wê mangê bêyne mizgewtê. Gelî bisilmana hemû salê em gile yad keyn û dê ew sale jî keyn û hemû mamosta jî dê terkîzê kene ser wê xalê ew ez toze behs kem. Gelî bisilmana demê em rojiyê digirîn û demê em têne mizgewtê Ricaen ricaen bila hatina mizgewtê urf û adet nebîtin. Nebêjîtin wela filan kesê çît ez jî dê çim. Ber hindê Îmamê Umer bêjî welyettaqî ehedukum en yeqûle esûmu în same filan ve eqûmu în qame filan. Men same ew qame feceale lillah. Çi car nebêje kake ez ê rojê gerim be filan kese, dê çime mizgewtê be filan kese, dê çim terawîha danîşim be filan kese, dê kem dê çime filan mizgewtê be filan kese. Bêjîtin eger tu dê rojiyê gire, eger tu dê terawîha key, eger tu dê şewnivêja key ewe be xatira Xwedê tebareke ve teala bike. Waz gileyî û gazindêt xwe bîne. Yê li bisilmana Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem bêjîtin rubbe qaîmîn leyse lehu min qiyamihi ille seher. Kabra dê wan 29 roja wan sêh roja dê hête mizgewtê dê terawîha ketin çi bû namîn te we Xwedê tebareke ve teala çi padaş bo we nanivîsîtin îlla mandî bîn nebîtin. Bo çi? Çunkî daîmen yê bi gileyî bîye. Daîmen yê bi gileyî bîye. Daîmen nav mizgewtê lexweyê kire. Daîmen can destê kurê xwe negirtiye, tanişt xwe nedanaye. Te biya heme car bêjîn gelê bisilmanan miraata me bikin. Ew mange bi zûra pîroz e. Heleke û derfeteke bû me hatiye pêş, lewaneyê em saleka dîke negehînê. Da bi xwe li wê mangê de îbadetekê û can û rêk û pêk bikeyn. Ber hindê Îmamê Umer tewakera qisa xwe de dibêjîtin û eqellu lleğwe fîl mesacîd hewl bide bira kê mizgewtê pa xwe. Bangê det kabra heye taxwîd. Nabeyna bang û qametê ku dê dua qebelin kabra heye taxwîd. Mela got Allahu Ekber suret Fatîhe xilas kir kabra heye taxwîd. Axir kake tu nehêye mizgewtê geşte û hedi zûr baştir e. Çunkî tu yê li kesekî têk de ku niyeta wî ya saf e û ya paqij e û yê hatiye mizgewtê. Û daîmen dê gilêya ketin gilêy û gazindê tu xir bi hindê ne, da biçît bigehî te hewalêt 78, da biçîtin ku helqê xwe bibînîtin. Gelî bisilmana wellahî em îbadet ji dil bikin ji dil, wellahî me gileyî namînin. Wellahî ma nîv saet û 35 deqê terawîha çi ne kabra gileyê û gazin dadketin. Bûyê zîreke du saeta rawestîtin ya xwe sê saeta berê xwe bidete topanê ya xwe muamelatekî biket li wanê ez pêde heta nîv re rawestît bezê gileyê û gazin da nîv saeta terawîha ket. Dê gileyê û gazin da li melayê ketin. Dê gileyê û gazin da li Qur'an xînê ketin. Gelî bisilmana Îmamê Uthman dibêjîtin lew tahurat qulubukum ma şebi'et min kelamillah. Wallahî eger hat û dilêt me paqij bin, dilêt me safî bin, Xwedê kelamê Xwedê tebareke ve teala ew dile têr nabît. Bes wellahî gelî bisilmana eger hat û te gileyî gazinde bikirin zane dilê te xeleleka tê de, dilê te tozeka serê, dilê te mişkîleka tê de. Ber hindê însanê bisilman tu biya hewl bidetin yanî bi xwe cewekê îmanî çê biketin pêş ewey ku mamostayê mizgewtê cewekê îmanî bo çê biketin. Em.